Kurd binêrin, Kurd berî dîroka Sûrî li ser wê axê xwedî dîrok bûn, berî Sûriyê were ava kirin li ser wê axê Kurd hebûne. Kesek nikare hebûna Kurdan înkar bike. Ne li Sûrî ne jî li beşên din yên welatên ku Kurdistan dagîr kirine. Ez bi belge û dokument diaxivim temaşevanên hêja. Belge û dokument li ber destê min tune bin, nayim li pêşiya vê kamîrê ranewestim û ji we re nabêjim tiştekî. Binêrin. Rojane ji me re dokument tên, belge tên. Ew dokument îdiayên endam û serokê Komîteya Destûra Sûrî derewîn derdixin. Ew dokument îspat dikin ku Sûriyê ne welatê ereban e, ne niha ne jî berê ne erebî bûye yanî. Me nikarîbû hemû dokument û belgeyan bînin mixabin ji ber ku mecal têrê nake, hejmara wan gelek in. Spas ji wan kesên ku van dokument û belgeyan ji me re dişînin û û îspat dikin ku bapîrên wan Li Sûriyê ji dayik bûne, li Rojavayê Kurdistanê ji dayik bûne, wê demê navê Sûriyê ne erebî bûye. Yanî kes nikare dîroka Sûriyê û hebûna Kurdan li Rojavayê Kurdistanê sexte bike. Dîrok nayê sextekirin. Dokument hene, belge hene. Bibînin li vê li vê vîdeola ku me ji we re amade kiriye hemû Komara Sûrî nivîsandine. Erebî li ser tune. Binêrin. Komara Sûrî ev pûlek e. Çi salê hatiye ev pûla? Sala 1955 an. Binêrin ev Seyid Miçhan e mezinekî yanî malmezinekî berazan e xelkê roj avayê Kurdistanê xelkê Kobanê ye ev jî Cumhuriyê Sûriyê Wezareta Navxwe ya Sûrî. Wekî din çi ji we re bêjim? Binêrin vê dokumentê binêrin temaşevanên hêja. Hemû hemû ev kesên ku ji me re şandine xwediyên van in yanî neviyên wan in nevîçirkên wan in ji me re ev dokument û belge şandine ji bo ku em ji dinyayê re îspat bikin ji wan kesên ku niha Sûriyê re Sûriyê hukm dikin ji wan re îspat bikin ku nexêr dema ku Kurd li wir hebûne navê Sûrî ne erebî bûye. Wekî din çi heye? Vir li van dokumentan binêrin. Ev ê deftera xidma deftera eskerî jê re dibêjin. Li wê derê jî Cumhuriyê yanî Komara Sûrî nivîsandine. Wezareta Berevaniya Niştimanî, Rêveberiya Tecnîdê, Tecnîda Giştî. Sûrî li ser erebî li ser tune û dibînin temaşevanên nîşa. Li vê derê jî binêrin. Cumhuriyê Sûrî yanî Komara Erebî. Xweş in mirov van tiştana bibîne. Van li cem xwe kopî bikin, vê vîdeoyê li cem xwe qeyd bikin, tomar bikin, nîşanî wan kesan bidin yên ku îdia dikin, dixwazin dîrokê sexte bikin, bibêjin na, nexêr berê Sûrî Erebî bûye. Ev jî Komara Sûrî. Erebî li ser tune. Binêrin, Erebî li ser tune. Bi dehan dokumentên bi vî awayî ji me re hatine, lê me nikaribû yanî cihê me ew xwest têrê nake. Ev tenê îspat in, belge ne, dokument in. Hez kir hûn bibînin. Bira çavên we vekirî bin, hûn agadarî her tiştekî bin ku li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê çêdibe. Hem niha hem jî di dema pêş de. Li pişt ev xuya dike ne li pişt min. Evana hemû dokument in temaşevanê jî. Hemû belge û dokument in. Baş e. Vîdeoyek ji me re hat. Dayikeke Kurd e. Fatma Abdulxenî ye. Mezina malbata xwe ye. Yek ji binemalên ku dêrîk ava kirine ji xwe re hesab bikin. Di destê wê dayikê de nexşeya xerîteya bajarê Dêrîkê heye. Navê gundan li ser nexşeyê bi Kurdî hatine nivîsandin berî ku werin terîbkirin. Ew Nexşe di sala 1949 de yanî piştî derketina Fransa ji Sûriyê derketiye. Dayika Kurd Fatme xwest em vê vîdeoyê belav bikin. Ji bo ku hemû Ereb, hemû dinya bizanibin ku Kurd berî navê Erebî were ser Sûriyê li wê derê hebûne. Temen dirêj be dayika Fatme. Dayika Delal nexweşiya nebînî li vîdeo temaşe bikin temaşevanê nîşan. Fatma Abdulxenî me, melakê Dêrkên me û axir û verê de bavê me ku ev dewleta Sûrî ye û ev xerîta me ya kevn e, keniya eskerî tê de ye û çem tê de ye û hemî tişt tê de ye û em xwestin Kurd hemî bibin yek û em bigin heqê xwe û ku îda hewa Newroza hewa pîroz bê. Bê bela û ser Kurdan re hebê.